Em dorin fistiq top dikin. Dorin kevro. Tu çi dikî tu bê? Ez tu şanok me. Na te got te got te got çi dikim? Min got dî dî bû xwe re zarar in em kor in. Yanî carek dî bi min fêm nekir. Dî bû xwe re zarar in em kor in. Zararî korî. Zarar im. Çima? Boqil naheme. Hela were were çima tu baqil nabî? Dîm dorima ovê ye. Ha ê çûyîna ovê ne baqilî ye? Erê dî min dê te bifesme re. Ha min fêm kir tu diçê dikeve avê tu avjêniyê dikê yanî tu yüzmê dikê. Erê. Ha tu Tu jî jî min ji wê sewê bû. Û li kevir ket. Erê. Careke din neçe. Tiştê xetere tiştê tehlike nekin. Tamam. Te got ji dê û bavê xwe re zerar im, tu rast dibêjî neçe avê, nekeve avê. Careke din neçe. Tamam. Te soz didê? Söz. Ha tê bifetisî. Tamam. Ha. Tu tu jî dikeve avê? Raqibe hoca dikî. Tu dikeve avê? Erê. Yüzme. Erê. Carek din nerin hûn xedên tehlike ya neçin. Yak rû dihen û hemsî kan poqil bin. Hûn ya carek din baqil bin hedî. Boqil no. Ha. Joka çün ma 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 xwe çakirê heke biçim raqibe biya filetondin. Ha berî xwe bide berî xwe bide vî abî. Ke bifesê me felitan. Ta çi tu li filit hala were basa wê bike. Tî min honî kir honî kir û min ji pê re girt û qurtarmiş kir. Dikir bifetise. Erê ke biço. Navê navê wê avê çi ye ya konkret? Gol. Gol e. Nekevin golê careke din ha. Tamam. Wa soz da. Tamam kesekî dixwaze biaxive heye dengê. Yekî ki deng dike tu jî were. Hala were were. Lo tu zanî tu çi nizanî? Hûn kiş zanin ha ha dibê em kurmancı çi til nizanî. Navê te çi bû? Mehmet. Mehmet. Tu jî terê golê. Erê. Tiştê tehlike hûn dikin çima? Dişlixê me ne ye. Germ e. Ha, ji ber germê riha pir germ e gundê we germ e. Erê. Hûn jî te dekevin golê. Erê. Ha, kurmancî kurmancî ha kurmancî da deng dike. Tamam careke din nekevin golê tamam. Hûn soz didin min. Tamam bêjin bay bay ji me re. Çavê reşo qeno girin Devlê vê teşe kirin Mala bavê te bişewte Te şaqil serê min wenda kirin Edîn kirim, edîn kirim, ve zalime ez dîn kirim. Mala bavê te bişewte, min xewê şeva gîj bîr kirin. Saeta te xweş. Dengê te xweş be, li dinyayê bila be. Ez te nas kim navê te çi bû keko? Nêva min Yaşar e. Keke Yaşar. Tu car caran ji xwe re li malê strana dibêjî? Me hînka got me 20 ku tu strana dibêjî. Nêbiye te em anîn gower kalkê min dêwê. Belê ez ku bi serî xwe dimê me dibêjim. Erê ez kilama dibêjim. De te dî hinek toplê de ez hinekî fedî dikim me nikom. Na na fedî neke. Wele min tu day zorê min got ku tu nebêjî ez ê bêjim min ya şerm be ez mêvan im. Hinekî belkî were bîriya te tu yeke dî jî ji me re bêjî. Ha li hêla min jî xanima te heye ez navê wê jî bipirsim hinekî wê jî bipirsim ez ez ji wê bipirsim tu jî bîne bîra xwe belkî tu stranek dîn bînî bîra xwe. Abla tu çawa yî tu rind î? Wele bi sax ez baş im derbas tu yî. Navê te çi bû? Kamile. Kamile. Xwenga Kamile car carna ji te re jî kulama dibêje? Wele ji xwe re behs diwî li êvarê ji xwe re yanî ki tenê dimê ji xwe re dibêje. Belkî ki gava ku hûn bizewicin kulam digotin tu bi vê xapandî çi? Vê gav jî kulam digotin? Ê vê çaxê sazê xwe heye û lê kulam min nizam. Ki saz heye kulam jî hene. Belkî te got ev zilamekî kulama dibêje ke ez jî pê re bizewicim. Ku yek kulam digotin. Qederê Xwedê. Qedera Xwedê bû he. Ne qederê Xwedê lomê. Emrê we xweş derbas bû. Çend zarokê we hene? Wala sê çareka me hene. Xwedê emrê wan xweş bike. Ê tu çi dikî, tu çi kar dikî, roja te çawa derbas Tiştek dibî? nakim, işte rûniştim ez ji xwe re, işte min îçi xîn da me ji xwe re. Ev der pir germ e. Ez ji kê re diaxivim, ez dibêm ev germ e. Hûn çi dikin li vî gundî yaw? Em çir bikin, Çi germ e? em ku de herin? Em ji diwêne em dê ji xwe re hene derekê, ê de xaniyê tune ne tiştek tune, em ku de herin? Hûn zivistanê li vir sar dibî, mesela zivistanê rind e? Sar e, erê zivistanê xweş e yanî. Havîne havîne zor zahmet e. Ha her sal bî de way her sal. Her sal newenî. Ha her sal newer. Ha walla her sal. Ê li vir av mavin hene avê ku yanî. Me bîr lê xistiye hem maleke bîrek xwe heye. Ha bîra we heye li vir. Ha. Û ji vê bîrê mesela çi bostan bax baxçe maxçe heye? Wala no me her sal me her sal ji xwe re baxçe dişand bîstan bîstan her sal new eşk bû. Ji germa? Ê wala new ji germa ro çi ra nizam. Ê û zivistanê ji hovînê xweştir em bêjin li vir. Ê zivistanê xweş e lê. Û zivistanê he hûn çi dikin mesela li zivistanê li vir roja xwe çawa derbas dikin? Wala tiştek nakin mala xwe nixîn dane çi bikin. Lê ez dizanim ku we ben gundek bajarekî din hûn naxwazin hûn ji vir naqetin. Hez dikim bajêr hez dikim. Tu hez dikî? Erê wele. Zarok ba me tune ne kes tenê tenê me. Ê berê berê gava ku zarok li dora te dora te şên bû tu wê gavê ew gava yanî ew dema xweş bû. Ew xweş bû. Rengê çi dikir mesela çi tê bîra te gava ku zarok piçûk bûn li cem te bûn. Qîzik hên û zor hên û îşte xort bûn lê çûk li hev dixistin. Me konû îşte nax çêla xwedî dikirin ji xwe re ê no niko me tiştek bikime. Tu dibî kar nebû yanî tama jiyanê jî tune. A wele niha nika me. Tu jî kilama dibêjî? Na wele. Nabêjî çima tu jî ez bim em ê dengê xwe bidin hev ha bila. Nizam wele. Ew qas sal in tu li cem vî çima tu nizanî? Lê serê xwe nêşîn me nizanim. Tu ser xwe ji kilama re nêşînî. Belkî me got tu tiştekî dîn bînî bîra xwe lê hat bîra te piçek tiştek. Wele qedim tiştekî dî heye. Na ya nema. Kilam tu çima te ji kilam gotinê hez dikir mesela ji ku de bû? Malbat te digotin, mezinê te digotin? Wele eşqa min li ser sêz hebû ez bêkar bûm min lê dixist. Îşte ê tabî ku ez zewcîm hinekî mal kete hestî me sixinti pir bû min arakê terikand û îşte îsa yekî min heye îsa ara sira ku ez bi tenê dimêm lê dixim. Tabî hinekî aşiqa pîrê jî bûm ez. Wê temam. Gava ku qala aşiqê maşiqe dikin ez hema guhê xwe didim ser wan didim çawa aşiq. Yanî eger qemerek hat girtin ez ê basê ji te re bikim. Niha nîne. Ez ê aşiqê we bipirsim. Çi xweş tiştekî xweş e ya. Tu dibî ez aşiqê bim. Belê. We hevdu bi xwe hevdu nas kir we malbatan got. No me bi xwe hevdu nas kir. Meryem min e jî em li gund e. Îşte gencî û me li hev hez kir. Em şopê hev ketin û min songa xwest. Îşte ser wê ber wê yekê îşte me kilam gotin, saz lêxist îşte. Em di mijareke de qûniyeke de xweş bûn. Gava dînê me basa aşq kir min got lê gava ku kesek divê ke me dilê xwe zewicîn hema ez li wê disekinim ez divê me zê tiştan pirs kim. Got dilê min lê bû. Te berê te berê çawa ba te ji wê re çawa te xeber şand te got te çawa got jê re? Li wala merî ku me kulfeta xolî min û min wê re got xeber lê re şand. Te çi got ji wê re? Ê min got îşte em zê hez dikim me ku te dine em ê bixwazine. Te got dilê min li Kamîlê ye, here jê re bêje. Belê. Wan ji jê re got, Ê tobî te dî îşte va hinekî eletê ma vêle hinekî ev in. Geh got na, geh got bira bisekine îşte yanî ê bê ma ê îşte talê re çîn xwestin yanî dane me. Dawiya dawiyan li poşiyê te hilgirt. Ez ê ji Kemle ablê jî bipirsim hela tê bîra wê çi tê bîra wê ye. Çi tê bîra te wê rojê? Wala tiştek nayê bîra min. Gava ku wê hat jinekê ji te re golê. Got ku ji te re ew got gava ku gotê tê bîra te? Lê hema de gund û mam tim andê hev in û. Na li gund merî hev in û. Ê temam merî hev in dîsa rasterast şenok ji te re bê ku dilê min li te ye. No min re ne. Kesek şand. Te çi got jê re? Pir ne bîrê me îşte me re got ku hot ku keçikê xwe me de siftê nade poşê ji domê. Te cewab nana ji te pirs kirin qe gotin tê tê biçîtin. Çi ji min pirs kirin? Rind ne bîrê min. Ê dilê te hebûye ema dîsa. Ê wana zonî ku em hez dikin îşte. Ha zonî ku hûn jê hez dikin ji hev hez dikin. We qe hevdî li ser çêşmeyê didî li ser kaniyê didî we li ku hev didî? Lê çêşme kanî li ku tu jî ma bo me çêşme kanî hê. Av bile tune bû. Av jî tune bû. Ha lê merî hev in îşte. We hevdi zanî lê li dûrî jî te zanî ki kî ye. Ê gund de di bavkî me xalê diyê xwe ye. Ha û merivê hev in. He merê hev in. Dîsa jî ki nedin bav dê dibên em keçika xwe nadin. Yanî ankê xwe me tu boyv min e. Ê gava ku hatin ku tu xwestin mesela ku tu danî kêfa te hat, te got ku ew baş bû rind bû. Ê walla çi zama me kêf dikir lê ma ne bîra me yê din me giş bîr kirî. Hewa tê bîra ne 44 sal in 45 sal in. 44 sal in lê kêfa meriv bi çi tê meriv dibîzê ku hûn bi dilê xwe zewicî ne lê. Ew xweş e. Çok şükür em dilê xwe zewicin îşte. Emir çawa derbas bû 40 sal? Xweş derbas bû bi hev re? Lê xweş derbas bû îşte tinewin û Lê întizar Qarayî bû. He walla zarokê me ne û siftê heft sala ne paşê çû dişeriyê lê çi zame çû şeş sala ma işte wergo wergo umir nema derbas bû çû. Te got çend sala zarok nebûn? Heft sala. Piştî heft sala bû. Xwedê zarok da. Erê coş. Yê siftî keçik bû lawk bû? Lawk bû. Gava ke ew bûyî her kes kêfa her kesekî şa bû milet? Wele he xweş bû. Sa dibê yani qurban falan şêr jê dikin dibên ku zarok bû. Kire kir nerê. Piştî wan dîsa zarokê te bûn? Wele piştî wan sê sal şiva qîzikeka me bû. Me gir kir mezin kil dîşerî û şeş sal hate mol qîzika min mir qelbê xwe qulû. Ha Xwedê rame xwe lê bike. Ha wele. Çend salî bû? Ê ket şeşo. Şeş salî. Ê du wê rojî heşt sal bûn işte Xwedê lawikek di da Mistefa. Ê siftê Mihemed û ê di du Mistefa û. Ha Xwedê paşê cêwiyek da. Cêwiyek da min yek qîzik yek lawik. Ew niha çend sal ne? Ê niha 26 salî. 26 salî azeb in? Ev qîzik gul mêr e. İşte vana kurkê xwe hûn a. Lawik jî. Wext wê te ji Eyntoyê tê. Lawik li Entoyê. Ê temam mala ava bi hev re emrek wê xweş derbas bi. Xwedê emrek xweş bide zarokê ve ve em kirin mêvan. Xwedê razî be şipas. Xwedê kêmiyê we nede. Ela ela Xwedê ji we jî razî be. Heq hevalê we be. Xaltê merheba çaxa te xêr. Xêr selamet e merheba. Merheba ez te nas kim nav te çi ye? Ne Mîmxan e. Mîmxan. Xaltî tu rehet î tu rind î tu çi dikî? Xweda rehetiyê bada derbas dibîşt. Derbas dibê. Erê extiyarî. Extiyarî na na tu hên tu hên genc ne extiyarî. Na lê em nikana nikana. Sale te çend xaltî? Salê min 68 69. 69 tu hên heftê nebûye. No heftê nebûme. Tamam hêj heye hêj heye. Te çi kir xaltî bi van destan te çi îş kir te çi îş nekir te emrê xwe çi dirî derbas kir? Em vî qopir ketinê dî rid derketin me tiştek nekir. Na na te te her tiştek kir yanî tu dibê tu dibê ji me re dibên ku hûn devî qapî re ketinê devî re derketin lê me pir îş kir. Nê işte me. Tiştekî basa wê bike çi bû we heyata xwe çawa derbas kir we çi dikir we çi nakir. Lê me me çi nakir me pola dikir me gom digerand me şela dikişandin pola dikir dewar û naxir û zark û işte rezîya berê. Xaltî tê çend sal bû tu zewcî? Wela dêm dew heft hêwin. Dew heft. Dew heft. Yê hîn kon dew heft zarok dibêjin zarok in hênê dew heft. Erê. Çend zarokê te ne Xwedê bêle? Wela dew yek. Xwedê baxşîn te. Ê tu hîn ka çirdekê tu ji xwe re rûniştî û sohbetê dikin ha xaltiyê topîne la pêşiya malekê ev der çi ye? Dîkan e ev çi ye? Dîkana malê Mihînî Sûfî. Hûn ji xwe re rûniştine? Erê. Hûn hinek sohbet dikin. Erê. Germe germê ji hûn germe ve çi dikin? Ara we germe ve çi ye? Wela em ji xwe re ber qilîmê rûniştine em niha hatine vê derê. Îkinde de em hîn goş xwe re têne vir. Holek merce ber qilîmê derkeve tune li vir ev çi ye? Çiqas germ e gundê we? Germ e germ e. Yanî Rihayê jî germ e hemû germ e gund jî ev gundê dîna we ez bipirsim çima gundê gundê we navê xwe çima kirine gundê dînan? Wela nizom. Dîn bûne. Dîn in. Ez ji gişa dipirsim ji her kesekî dipirsim belkî yek zanibe. Dibên em nizanin çima. Fatma giye zane. Fatma zanê? Ez ê berê xwe bidim Fatmê ku werge. Mala te ava. Ew gund hevgê zane tiştekî nizanim. Yaw jin jine me kurmanc her tiştekî zanin. Nevîn em nizanin. Hûn her tiştekî zanin. Ez te qişkekî nas kim. Navê te çi ye? Ez Fatma. Navê te Fatma ye. Abla Fatma, tu çi dikî? Emrê te çawa derbas dibe? Saxê ve dikana qurba Xwedê rehetiyê ve de û menatê Xwedê derbas dibê. Erê Xwedê rehetiyê bide we jî. Te çend zarok gir kirin, te çi kir, te çi nekir, basa heyata xwe bike, çi çi dilî derbas bû? Wela çok şükür rind derbas bû, Xwedê ji vê xeratir neke. Xwedê îmanê me re heval ke ji niha ji niha şinda îman me gerek e. Me zor gî bi serî çav kirin çok şükür elhemdullah. Û li vî gundî mesela hûn çi diçînin, hûn çi diçinin, jin çi kar dikin? Mesela zêde heywana şîr mîr didoşin yan jî baxçeya erdê diçînin? Ê ku baxçeyê xwe yê fistiqê xwe yê hene, ê ku tune jî ji xwe re îşte wekî di û reşmiştiwen û ê no jî zatik gel dewletan ketin îşte kol pîrmon û li ber vî qopî tûp dine rûdinine. Got Fatme zane, min got ke gund çêke pirs kim ke bêm ke çima navê vî gundî Dînan e. Got Fatme zane. A gund nizam hew zane. Tu naya gundî, tu ne ji vî gundî. Eynî ez hatim a gund wa gund im, hema hewa ji min çêtir zane. Ez ê vê pirsê pirs kim heta ku min bersîva ve cewaba ve dîye çima ez ê bêm ev gunda kirine gundê Dînan e, dibîn gundê Dînan. Niha jê dîn metir jê boqil bitirse. Ez roke çûme toxtor, toxtor got got tu ji ku min got de del. Got hepi deliler mi. Min got de de siz delisin min got biz aqilî. Got em baqil in hûn dîn in. Min got delide qorkme aqilide qorkme. Belkî jî gişt baqil in ji ber vê gotine dîn. Erê ber. Bila merî dînik nebe bila merî dîn be. Ê hatin ku nêvî gund dageşkin ku yeşîl û vekin me qewil nekirin. Ve xweş kiriye. Navê xwe orjînal çi ye bila ew be. Erê got em ne gund xwe nêvî xwe dageştin wakin got. Erê. Min got hûn li vê li van derdoran her tiştek tê çandin firengiyê sor hişk dikin, balcana hişk dikin, hûn îsotan çêdikin mesela ve hûn li vir çi dikin? Çê dikin yê ku erdê xwe milkê xwe yê ku ji xwe li ber qêpi diçînê. Yê we tune bû yan mesela te tiştek çê? Nayê me milkê me tune. Ha yan li vî gundî her kesekî milkê xwe tune em bêjin ku. Yo yo heye çi rê tune. Yê we tune. Ê me tune yê ku tune tune yê ku hey heye. Ji bo zivistanê mesela tiştan diçinîn hişk dikin li aliyo me Meroşê mesela ji. Em ji xwe li ber qêpê diçînin yan em nabin. Erê. Dolmê hişk kirin mesela çê dikin. Em dolmoj dikin em yan li ber qêpê em têrê xwe li ber malê diçînin. Em muhtac nabin yanê. Ê mala we ava. Xwedê alîkarî we bike yan Xwedê ji we razî be ez hatim we kir mêvan. Xwedê pêxember ji we razî be. Ji we jî razî be. Ez hinekî xaltîkî xer ez ji Meraşê me. Ez ji Meraşê de têm erê. Ez ê hinekî ji xaltî dîn re biaxivim hela halê wan çi ye çi nîne ji wan bipirsim. Xaltî tu çi dikî? Te emrê xwe çawa derbas kir bi xalo vo? Wela derbas kir qurbo. Xweda ji vê xerate nake. Bê xweda ji me canê xweş bi me de dînî manê bû me te giyê de me de ji qurbo. Wela bi xwe nikim min qelb min dîşe nikim ez şûra. Erê xaltî min nan tenê ev ê pirsim serê te sax be xalo te xalo kîngê rametî bû? Çor sal bûne. Çor sal bûn. Emrê te pê re çawa derbas bû yan xweş derbas bû? Derbas bû anka wergine şa de tenê bin xîm xîne do min qurbo. Dînka tenê may. Ê tiştek na meriv xwedê meriyo tenê dide xwenê tenê dibe. Qurbo edîm xwedê tîp tenê ecib tenê me ya Rabbîm te nela gotî quwetê bidî. Em tu bîne çi qurbo. Zarok çend in xaltî? Zarok dehene. Dehene he xwedê emrê wan xweş bike. Sisê lok heft keçik in. Lê boya ê wînê bina pîra kil ew şûrot ke ho. Giye dibî. Dî çêk mêrik min ra jê xelos bû. Dî hûn cê wana wergo me ê me cê wergo bî. Ha pîrak heye. Dibê lê mêrik şikir mir mir. Wê dibêje. Erê erê. Yanî ji te re dibêjin tu jî bê. Ê bîn li mû. Tê çi bî tê xaltî. Wê jinikê got lê got şikir mêrik mir mir. Tu çi dibêjî ji te re dibên tu jî dibê. Yadî me Allah rehma xwe lê ke me tev kir me tev qur qur bû. Îşte qey qeder Xwedê û nela gotiye nexweşi lê peyda bû. Î giyên cû ney pirê axtiyûrî Xwedê. Xwedê rame xwe li bike ew jî henaka dikin Bela xwe te te dedin dibê tu jî bê ki şukir mir. Yanî dibê wê bê. Na wê nû. Ew nû. Tu nabî yarî. Mala te ava xaltî têm destê te. Xaltî navê te ez pirs kim navê te çi? Eyşê. Xaltî Eyşê. Te ew qas dua li me kirin xweş xweş di sêrî de. Te got bila tiştê xweş be. Mala te ava xwedî xwedî alîkarî te jî bike. Te jî ava Ela razî wisin. Em bêne çi îşte na kes li dora me tune. Ona me kolî pîrê tenê mona. Eyn kolê me ye em tenê mona. Wela cimata xweş e ji jinan pêk tê. A min dît deh jin li cem hev in. Kalê te xweş e? Erê kolê min xweş e. Bira emrê wî dirêj be. Sax olasın Xwedê ji te binê me Xwedê me bîdirîn bî îman neke. Îmanê me re bi heval ke. Xwedê canekî xweş bo me tê hem misilmanê gê de me de jî. Xwedê aveke li vê herbê ke. Xwedê li qûlê xwe re kerem û rehmê. Qûlê xwe re kerem û rehmê. Dikujine, ev dikine. Xeram dinêne dil me dêşê. Tu dibêjî şer bila nebe şer ha tu dilê te ji were. Edîn bira şer nebin edîn bira rind be edîn bira xwedê. Bila aştî bê bariş her tim bibe tu dibê. Erê edîn bira bariş bibe. Hemû gel kî dibe bila bibe tu dibê aştî bibe bila şer nebe. Erê bira şer nebe ey ji wê dê me. Xaltê em dibêjin înşallah bila dengê te her dünyayê bila şer nebe. Dengê te bije Xwedê dengê te bibihîze. Xwarî kerame ya Rabbî. Xaltê min dît tu ji wê aliyê de axivî axivî dua tu dikî mala te ava bira doyê xweş li ser te bin. Tu ji wê alî de tatî min got tu ji ku tê çi ye te got xwarin li ser ocax e. Te xwarin çi çêkiriye? Îşte em dolma sorma kirine. Bidî me. Bûrî nod ke em bixwin. Min got bûrî nod ke em bixwin. Ez mala te ava te ji çi çêkirine dolma? Te ji çi çêkirine? Dolmê encûr û beezon û îsot o. Yê hişk yê teze. Yê teze. Yê teze. Tu çi kirê nava wê basa wê bikele. Walim goşt îşte kirê nêve me hinek doyê ser kirê nêvê. Ev der Riha ye hûn li Urfa li Riha ye ne. Her tişt îsotê tûj li vir tên xwarin. Tiştê tûj xwarina ku te çêkirê tûj e. Welehî tûj naxwim. Tu naxwî. Nayêrim bixwim no. Kesekî ku li Riha ye tûj naxwe heye? No em em ê xwe nayêrim bixwim ez rihesiz im. Mîda te dihêşê? No ê min rihesizî min wekî din e. Xweda înşallah Xwedê rind bike. Înşallah. Wekî din di xwarinê xweş çi çê dikî? Mesela li vir çi we meşhûr e? Xwarinê meşhûr. Wala tu jê naxwim, ew yek di giyê dixwim. Na na. Çêkirin heye lê û ez zanim dolme molme hişk çê dikin. Xwarina we xweş li vir çi ye? Xwarinê me îşte em germî firango dikin îşte û selata çê dikin. Germî firango çawa tê çêkirin? Wala ez nizanim. He. Çi ye yanî? Ez tamatoz zanim jê. Çawa tê çêkirin? He? Yanî ew germî firango çi ye? Melemenan ku dibêjin e? Îşte germî em firango em hûr dikin û a pîvazek xwe pê de hûr dikin, îsota pê de hûr dikin dikele, em bilxulê xwe firang ku dimirin şiva bilxulê xwe nêv de dikin. Bilxurê dikin nav? Em bilxul dikinê. Lê? Salça jî dikevê? No em sayê xwe selçe nakinê. Yê selçe germiyê selçe başqe. Hewa oyrî diwe. Germî yanî ji bilxurê çêdibe? Erê bilxulê çêdibe. Bilxulê çêdibe. Bilxur û firengiyê sor zêde te kevinê. Erê fireng em hûr dikin, em ku dikelin şiva hingane bilxulê xwe nêv de dikin. Ayê germiyê sor jî em rûn pîvazê xwe diqevirînin, dimsê xwe çer dikine ser û dihelîn û ava xwe berê didin û hingane ku dikele şiva bilxulê xwe pê de dikin. Yanî xwarina we vir ya xweş ew e di sêrî de. Mala ke em çî kofta dikin îşte, kofta dikin. Em çî xweş em yanî dikin, tirşikê faysla dikin. Em yanî gê dikin îşte. Ez ji Meraşê me lê em dibên kofteyê me xweş in, hûn dibên ya me xweş in. Ha em ê li ser şer bikin. Wala em çî kofta îş dikin. Em çî kofta dikin. Bûka ku Ha çî kofta ya we ye. Ji heqê tê der. Ji ku ye? Bûka woj vir e yê konî no berê ji me re dikir no îş kes ku ji me re bike tenê. Ê înşallah em hatin vir em ê çî kiftakê bixwin. Ev der Riha ye meriv heta nexwe neçe. Înşallah înşallah. Xaltî mala te ava dolme jî li te helal be noxşî canê te re. Bûrin hot ke em bixwin. Wele mala te ava piçe kar me heye me piştî kar belkî. Tamam mala te ava.